Ev malbatan ji rizgarbûyên bîvelerza Semsorên. Li beramber mala xwe ya heriftî xêmeyek vedaye. Çar xêzan ku biraw pisma min û pazdeh kesin dibin xêmê û xaniyekê biçîk jiyana xwe derbas dikin. Hemî lênangeha Eyşayê bûye ev kûçikê biçîk û bi zehmet xwarinê bo zarokên xwe dirûst dikir. Nurullah Kayhan digel hevjîn û hersek zarokên xwe du rojan dibin heriftiyan mabûn. Çar ji wan hatine rizgarkirin. Lê kurekê wî yê 3 salî giyanê xwe ji dest da. İşte vakti ki ben deprem hissetmiş ki zaten saat doğru çora falan. Az jenek lokime küçük. Zaten roğun ama lok ki hemen bozun der yani. Ve şimdi zaten fırsat ne o ve olguya maşana kirken derken der bu zaten kolon sermade ot. Ve şimdi zaten fırsat ne birimici دسه ساعت شنو işte haval ma pesma ma hotun ona hem derxistin yani. Xaniyê wan bi temamî wêran bûye. Du traktorên wan digel mînî pasekê keftîne bin avahî û ziyan gihiştînê. Her wesa 30 tenên genmî jî keftîne bin herifteyan. Li gor gotina wan ziyanên wan bi derdorên $500,000 dihêne xemlandin. Ava Konya yani ek devlete gotiye Konya me çekini. Gu emeçi salke de jwadini. Hasar tespiti bikin ava bikin yetkili varın benerin. Ku ona yebedin bikin. Hatta yani hatta demiye ki kes destini ko deste bide. Hatta vi malazira kiriye ki jarda durist kiriye. Çen roje her em nizanim. Li Semsurê 1400 avahî herifîne. Bi sedema erteja şeşî vê mehê û pitirî 6000 avahiyan pêdî bi herifandinê ye. Serokkomarê Tirkiye ragihandiye. Di nava salekê avahiyên ziyan pêketî dihêne durustkirin. Ev avahiye sê qat bûye. Qatê erdî, gerac û koge her du qatê din jî xêzan têda bûne. Li dewrûberên vî avahî gelek avahiyet bilind û bilindtir jî hene. Lê çi şwana bi vî awayî ziyan negehiştînan ku taka avahiyek ku bi dûriya 300 metran li dewrûberên xwe bi vî awayî wêran bû bêt. Nayf Ramazan Rodaw, Semsor.